Gotî Ebû Bekirî tu zanî ev e çi şîr e? Gotî niza. Gotî cahiliyet berî ez bisilman bibim. Gotî hindek hatine def min wekî xêvzan ku sahira û ew tişta fal vekirina. Gotî min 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 çi nezanî bes min bi wan falek vekir min hîlek lê kir. Gotî nîke xudanê hatî heqê wî tiştî yê bo min înandî. Ez jî bi wî tiştî min ev şîreyê kirî min ê înandî û te xwar. Ekser me'l ilm tiştî tu bixwî bê tu bizanî wê gafiyê çi herec ser te nîne çi heramî jî ser te nîne çiku te nezanî ka ya helal an ya heram e wextê te xwarî. Bes li gel hindê Ebû Bekirî nediviya tiştekî heramê di nefsa wî de bû dilê xwe rakir. Da wî heramî bi helavê te ve. Heve ye were. Ebû Be Umer Umer rojekê de jinka wî dilê wê çû hindek şîrînahiyê. Taban wekî me nebûn em nîke dîwanêk me gel mêvanek bo me hat new'êd fisteqa dihaveyne ser mêzê new'êd şîrînahiyê dihaveyne ser mêzê. Çi tiştê te vêt yê hey. Yê berfireh e. Wî wextî de wesa nebû. Xelîfê bisilmana jî bû. Jinka xelîfê bisilmana dilê wê çû şîrînahiyekê bixutin. Gote Umerî, Umerî gote ez tişkî ve biteynim. Eh eve ye înkemê min, hinde parê min, ez neşêm zîyetir bînim. Evê jî çi kir iqtisadî kirê di malê de. Kêm mesref kir, kêm mesref kir, hindek pare lêk da. Rojekê Umerê tête jir ve sehketê hindek şîrînahiya li mal. Ka çi şîrînahî bû wî wextî tu dirist kir. Gotî eve çi ye? Gotî wellahî ya Umer hal û madêt min eve ne eve ka heyveke ka çend e ez ê para lêk dem heta min ev pare vecemandî da em şîrînahiyê pê bixwî. Gotî ne tu naxwî. Mena wê hetanî ke me hîle li bisilmana dikir. Çawa çêdibî tu bi şêy hosa destê xwe bigirî û şîrînahiyê bikirî, mena wê tu şêy destê xwe bigirî. Ev yê dê zivrîniya ve Beytilmal Muslîmîn û ka te çend vecemand vê heyvê de, her heyv dê hinde ji parê min qet'e bît. Mena wê tu şêy destê xwe bigirî pitirtir. Ah eve were'e. Malê wî bû, heqê wî jî bû, bes li gel hindê ew tirs di dilê wî de bû ku ev tiştê bisilman pê diheqtir in. Ah eve ye wextê însanê bisilman bêjît were', ah eve ye. Wextê em bêjîn Îslam gelê xişk û bira, wextê em bêjîn Quran, wextê em bêjîn Pêxember sallallahu aleyhi we sellem, menewê me mirovê tu wisa divên. Quran mirovê tu wisa perwerde dike. Sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem însanê tu wisa diînte pêş. Umer ibn Ebdulezîz me'el ilm çend bû li dîf van xelîfa hatî û di wextekî de hat Benî Umeyye wextê ser hukmî çi tiştê wan diviya yê wana bû. Yanî bûbû mulk û herekî daf kurê xwe. Umer ibn Ebdulezîz wextê hatiye ser hukmî du çira hebûn. Êk yê hukmî bû, êk yê wî yê mal bû. Wextê şûlê hikmetê dikir û şûlê dewletê dikir û şûlê xîlafetê dikir, çirayê xwe hel dikir, yê hikmetê hel dikir. Gel şûlê hikmetê xilas biba, yê dewletê xilas biba, da wî çirayê temrînîtin, da çirayê xwe yê mal helketin. Da bêjinê bû çi ya xelî ya ya xelîfê bisilmana ya emîrulmumînîn tu bû çi dike? Gotiye eve hetanî ke min şûlê hikmetê dikir, şûlê dewletê min dikir, şûlê Meslehetê bisilmana bûn, eve gaza wê ye, ji ber hindê me hel kir. Nîke bû gera mal, şûlê min ê mal xilas. Ez dê wî hel kem ew ê min hey. Ah hind tirsa Xwedê Teala dilê wan dabû, hindê ji Xwedê Teala tirsiyan, ji ber hindê Umer ibn Ebdulezîz du sal û çend heyveka hukum kir. Di wan du sal û çend heyveka de ev Efrîqanî ke dibînin birsa tê de û xelkê dimirî tê ji birsa de pare lê zêde dibûn zekatê de û dane xelkê. Digotê ka ka hewe çi divê dê çi lê keyn ji me zêde ye em nizanin dê çi lê keyn. Wextê tirsa Xwedê Teala hebî gelê xişk û bira a dê hûlê hête. Wextê însanê îmandar û teqwadar bi hête pêş a dê hûlê hête he. Ah ev ah ji ber hindê însan tivê daîmen el xel wî xelkî bigerhît evê tirsa Xwedê Teala lê dilî de hebît. Evê ji Xwedê Teala bitirs, evê Qur'anê dizanît. Evê sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dizanît. Ne evê merqesa û melha û û û û cihêt qumarê dizanîtin û şinî mes'ûliyetêt. Wî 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 welatî xirekê bikeyet lepêt mirovêt hosa da yê ji Xwedê netirs û piştî hingê wextê welat berze bîtin ijnî hindek hêjetê dî însan bo xwe bigrîtê. Were'ah eve ye. Tu wek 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 însan mesûl î û ew jî wek cihê desthelatî dê mesûl bîtin dev Xwedê Teala. A ji ber hindê were'ah eve ye ev tirse dilê te de hebîtin. Ev nimûne li pêş çavên te bibin ku ev tişte eger hebîtin însan di vî tiştî de bîtin, Xwedê Teala jî dê wî biparêzîtin. Ah ji ber hindê gelî xişk û bira însan tivê di van mirovê tosa bo xwe bikete nimûne da tûşî tûşî fedlê Xwedê Teala bît û rehma Xwedê Teala bîtin. Her hosa gelî xişk û bira Sufyan Thewrî êkê ji wan mirova ye dibêjinê eger ew neba Dîfî de were'net ma. Ew çi dibêjîtin? Dibêjît Eleyke bil-wera'î yuxeffifullahu hisabek wela we de' ma yurîbuke îlâ ma lâ yurîbuk wedfe'iş-şekke bil-yeqîn yeslem leke dînuk. Sufyan Thewrî evê axiftina hosa xişkok û canî dibêjîtin heqe em wê axiftinê bi zêra binvîsin û hemî gava li pêş çavê me bî da em ji bîr nekey. Dibêjît Eleyke bil-wera' yuxeffifullahu aleyke hisabek. Eger tu dê ji Xwedê bitirs bî, tu xwe biparêzî ji tişta, hisaba te jî dê ya sivik bît. Bo çi ya sivik nabî? Ma eger te xwe ji gelek helalî da paş da tu şî heramî nabî, hisaba te geleka stîr nabîtin, dê geleka sivik bît. Ji ber hindî hisaba te dê ya sivik bît dev roja qiyametê dev Xwedê Teala. Her hosa weda' ma yurîbuke îlâ ma lâ yurîbuke ew tiştê dilê te tu dibînî şikeke tê de hey. Xurîneka dilê te de hey. Hez ke tu pirsyarekê jî bikey. Eger te dît xurîneka dilê te de hey, bihêle wî tiştî, wedfe'il şekke bil-yeqîn. Eger şik te tiştekî de hebî, yeqînê bike, şekê neke, da dilê te mirtah bibîtin, da dînê te bo te bi silametî pête parastin. Ji ber hindê Îmam Şafiî rehmeta Xwedê Teala lê dibêjît, Zînetul ilmî El-wera'u wel-hulm, bêjîtin caniya û rewşê ilmî û zanînê çi ye? El-wera'u wel-hulm. Yanî tu çendî alim bî, eger wera', ew tirs û ew parastin li dev te nebîtin, Ew ilmi bi kêr çi nabêt. Çiku ilmî tivêt tetbîq divêt, kiryar pê divêt. Eger kirin gel nebîtin wê gavkê de ew ilme çi qedr û çi qîmeta xwe nîne. Ji ber hindê Tawûs êk ji ulemayê bisilmana ye dibêjît Metelul Îslam kemetelî şecere we metelul wera' es-semeru fîha. Dibêjîtin Îslam wekî darekê ye û berhemê wê darê wera' e, xweparastin e. Dibêjîtin eger darek bê berhem bîtin çi xêr di wê darê de nîne. Û ew dîndariya me eger ev were'e, ev xweparastine tê de nebîtin çi mena di wê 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 îbadetî û wê taetî de nîne. Divêt ew îbadet û ew taet wel me bike em xwe ji heramî biparêzîn. Xwe jê dîr bêxîn. Perjanekî biêxîne di mabeyna xwe û wî de, dabşîn tûşî guneh û mesiyeta nebîn. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît La yebluğul abdu en yekune minel muttaqîn hetta yed'a ma la be'se bihi hezeran mimma bihi be's. Bêjît însan naçîte rêza teqwedara heta gelek tişta ku guneh jî nîne di xwe jê dete paş da tûşî ewî tiştî nebît ewê guneh û mesiyet tê da hey. Ji ber hindê gelî xişk û bira fere. Em hemî xweş wî tiştî bideyne paş ewê guneh û mesiyet tê de, erê em sehkeyne xwe ka em çend xwe diparêzîn ij heramî bo xwarin û vexwarina xwe, em çend xwe diparêzîn ij heramî bo cilkêt xwe bi taybet xişkêt me ka çend xwe diparêzin, were ah eve ye tu xwe biparêzî çend bi cilkê xwe û serûberê xwe xwe diparêzî da tu jî heramî nebîtin. Çend xwişkûkatiya xwe û caniyet xwe jarê daweta de û erdê tosa nîşa xelkê xerîb û biyanî detin ku Xwedê Tealayê gotî ew tiştê heram e û guneh e û mesiyet e û nabît pêtekirinê. Çend Xwedê Teala gotî xwe biparêze û ew bêsitaret derkevîte di kolana de û ji derve de. Were ah ew e tu xwe li wî heddî pirawestî ji wî heddî nederbaz bî ew perjanê Xwedê Teala bo te danandî li wî perjanê nederbaz bî. Ka emanet li def me, ka rehm li def me. Ah ji nî em dê xwe niyasîn ka were li def me heye an ne. Di wan çûla de xire ka em sehkeynê ka di çavê xwe de, ka di kiryarê xwe de wek genc û cihêl. Ka çavê me yê berdaye bo heramî an em çavê xwe diparêzên. Ka bo nivêjêt me û di wext da em nivêjêt xwe bikeyn. Ka cemaet nivêjêt xwe da bikeyn. Ew tişt hemî li dev me heye an ne? Ah eve ye were eger hosa bîn işnî bîra xwe bînîn gelî xişk û bira ne bes ev rû ye. Qebrê di dîv me da hey. Me gelek yetkirî ne di qebra da û dê hindek me jî kene di qebra da. Piştî wî qebrî jî xuzîka bes ew bû rawestaba. Piştî wî qebrî dê rabiye ve yewmün-nuşûr yê hey û heşra hey û û wuqûf beyne yedeyîllah ya hey tu ma beramberî Xwedê Teala birawestî û heq û hisêb li gel te pê nekinê û pira sirata ya hey û cehnem û beheşt yê hey. Eger were û xweparastin hebîtin ah dê li wêrê jî heye parastin. Bes eger dinyayê de mirov xwe neparast, aha li wê de jî dê tûş bît. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn viyana xwe û mehebeta xwe û pêxemberê xwe pêxte dilê me de. Me ji guneh û mesiyeta parêzît.